چند ڕێکخستنên ئەمریکی بەهرەپتریەوان پشتی هێرشە 2014 رووسیا بۆ سەر ئوکراینە هاتینە دامەزراندن، ئەیگرتینەدا ku harîkariya kesan bigeniyên ku di nava welatên xwe da mayîn. Hindek Ukrayniyên ji derve welatê dijîn dermanan kom dikin, da ku bi welatê firêgel demê ku Ukrayna rastî hêrişên tundên Rûsya dibît. Hindekên dî jî diravê kom dikin ji bo harîkarîkirinê. Hemî êvaran ev grûp li ser Zoom kom dibin, da ku karûbarên xwe birêve bibin. Ми об'єдналися. Me pênc rêxistinên Amerîkî gihandine ê. Her wesa me têkelî digel rewenda Ukrayna li Kanada heye. Bi hêviya ku ew jî digel me kar bikin. Координації. Irina Vaschuk, serokka rêxistina Revive Soldiers Ukraine, ku nêzîkî $95,000 kom kirîne, da ku dermana bû nexweşxaneyên Ukraynî bikirin û alîkariya derxistina xelkî bikin. Я розумію, що ми знаходимося далеко від України, але в нас є Ez tê digihim ku em ji Ukraynayê dûr in. Lê dey babê me li wêrê ne. Birayê min 2 sal û nîvan leşkerî kiriye. Babê min jî gelek harîkarî kiriye. Li Washington DC rêxistina United Help Ukraine, kar li ser durustkirina çanteka alavên pizîşkî bû serbazên Ukraynî diket. Це тактична аптечка, яку ми ще передавали. Ev e ji sala 2014 were em dermanan ji bo leşkerên Ukraynayê dihinêrîn. Pêtivî bi dermanên xwînrawistandinê û lifafên taybet hene. Ew bi tinê pêtiviyên pizîşkiyên sereke ne. Mirov pêtivî dibin di demê pevçûnên çekdarî da. Her rosa xwebex li bajarên Ukrayna li pisporên pizîşkî û rahêneran digerin, da ku bişên êk û du fêrî harîkariyên pizîşkiyên serekî bikin û her rosa vîdyoyên fêrkirinê durust bikin. Це Ev vîdyoya nîşan didin çawa ev cantên pizîşkî têne bikarînan û pêwîstiya wan bo xelkê sivîl çi ye? Rêxistina Sunflower of Peace diravî kom dike da ku çantayên taybet bû pisporên pizîşkî durust biket. Це медичний тактичний рюкзак, наповнений повністю всіма предметами. Ev e centeyek pizîşkî ye. Her tiştê ku mirov di dema pevçûnek çekdarî de pêtivî bibit tê de ye. Tu dikarî heta jiyana 10 kesan pê biparêzî. Her wesa alavên neştergeriyê tê de ne. Şareza dikarin bikar bînin. Bo encamdana neştergeriyek dirist li nav meydana şerî de. Xwebex dibêjin ew piştgiriyeka bêhempa ji xelkê Emerîkî û Ukraynî dibînin. Lê digel hebûna leşkerê mazinê Rûsya li Ukrayna, karê wan şinî dest pê diket.